Bismillahirrahmanirrahim. Ferqa qanûna Allah Teala, şerîeta Allah Teala û qanûnên beşerî. Ê layîqê demokrat, ê komûnîstê sosyalîstê ilmanî. Ferqa wan jî ev e. Dema ku qanûna Allah Teala zerara tiştekî, xebîsbûn û çepelî û pîsiya tiştekî qerar da ku ev tiştekî zerar e, wê tiştî rê li ber digirin. Çiqa rê ku hene bal wêya va warê ya digirin. Lê qanûnê beşerî ne wilo ne. Dibêjin bê tiştê hezeran e lê wî tiştî bela dikin, serbest dikin. Rehet rehet hemû kes karê xwe bigihînê de. Mesela ev çixara hûn ê dibînin li ser pakêtê wa her tim zerara wî bi fotoğrafa û bi nivîsandinê gir dine nîşandan. Mesela ev veya kanserê li binê lingê wî xistiya, lingê wî teqandiye mesela reş bûye, teliyê wî meh kirine. Û li serê nivîsandiye. Êgo kansera kezebê, kezeba wa reş kiriya, êgo qelbê wa, êgo mîda wa, êgo qirka wa qul kiriya. Yanî hezar texlîtê nexweşiyê ku ji vê çixarê textora îsbat kiriye, tesbît kiriye û li ser pakêta jî dinivîsênin û hê jî dewlet çi dikin? Difiroşin. Serbest dikin. Ya ey dewlet no. Wekî ku zerarê dê însana, zerarê dê miletê te tu çima tu difiroşê, tu serbest dihêlê? Îslam ne wilo ye. Îslam çi dike? Tişta ku zerarê bide wê qedexe dike, yasax dike. Mesela çi qat tiştê ku zerarê bide bedena însanî, canê însanî Îslam yasax dike. Çi qat tiştê ku zerarê bide aqil Îslam wê yasax dike. Çi qat tiştê ku zerarê bide mal Îslam wê yasax dike. Çi qat tiştê ku zerarê bide neslê yanî neslê û zuriyetê tevlî hev bike yasax dike û çiqa tiştê ku zerarê bide dîn bide zerarê bide qanûna Allah Teala wê yasax û qedexe dike. Yanî bingeha Îslamê ji bo parastina pênc tişta ya. Hifza can, hifza mal, hifza aqil, hifza neslê û hifza dîn. Îro qanûnê beşerî yek ji va tişta naparêzin, muhafaza nakin. Dîn jî tehlûkê de ye, nesil jî tevlî hev e û tehlûkê de ye, aqil jî û can jî û mal jî. Bi va qanûnê layîqê demokratê, ilmanî, komûnîstê, sosyalîst hemû berhev diçe.